Dilovan Gever, ez meha 2014 hewtevî tevlî bûm. Yanî sedema tevlîbûna min rastî jî ku şerê Kobanî de taybet jî şoreşa Rojava wisa bandorek ser min çêkir. Demê ku ez civakê de wisa min mêze dikir û ku şerê jin dikir û îrada vê sekna vê yanî bandorek ser min çêkir. Sêzdehê Cotmehê saet 12:22 derbas dibe. Em niha li bajarê Girê Spî de ne. Çeteyên Tirk dibêjin ku em di niha vê kêliyê de ketine bajarokê Girê Spî lê belê tişteke wisa ne rast e. Şervan di Girê Spî de ne wekî ku hûn dibînin şer û pevçûn di hûn li diqewimin pir giran in. Şervan berxwe didin û dibêne vê bajarokê. Seni çekiyorum. Çok güzel, sen çok tatlı. Ama daha hiç klas. Bunlar da bile başlıyor.